بلێتە مەشڤانên هیژان mijara gelek giring e rewşa zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê bi taybetî jî rewşa perwerdeya bi zimanê Kurdî. Ji Diyarbekirê Adnan Fırat Bayar, nivîskar û mamosteyî zimanê Kurdî mêvanê min e. Silav bo te kekê Adnan. Kek Adnan hefteyek me dibistan dest pê dikin, werzê nûyê perwerdeyiyê dest pê dike. Belê rewşa zimanê Kurdî dê çawabel gor agahdariyên min bixwe dawî car Wezareta Perwerdeya Tirkiyeyê pêncî mamosteyî zimanê Kurdî destnîşan kiribûn. Lê agahdariyan ji te werbigirin dê çawa dest pê bike werzê perwerdeyî û rewşa zimanê Kurdî. Fermo qefer. Silav ser çavan. Niha rewşa zimanê Kurdî li Bakur çi kêm zêde em tev hay jê hene ku dibin xetereyek mezin de ye. û em tev dîsa kêm zêde dizanin ku heta zimanê Kurdî nebe zimanê perwerdehiyê, zimanê fermî, resmî perwerdehî ev xetere ji holê ranabe. Ji ber ku ev çend salên derbas bûn yanê hêla dersa hilbijartî ve yani em heftiyê 2 saet tenê û wekî dersa hilbijartî ew jî yani li gelek ciyan ji xwe pêk nayê vî awayî ev mesele nameşe. Yani em dizanin ev tecrübe hat kirin ku ev vî awayî erê gavek giring lê qelse têr nake. Ji ber wê bi rastî dîsa jî em zêde nexwedî hêvîne, nexwedî bawerin. Kekê Adnan niha kekê Adnan te destnîşan kir yani mesela diva du salê dawî de kampanyayên berfere ji bo dersên bijardeyê zimanê Kurdî hebûn. Medya Kurdî bi xwe jî piştgiriyekî gelek mezin dayê de taybetî Kurdistan 24 Hez Kurd, Platforma Zimanê Kurdî, İnisiyatîva Mamosteyên Kurdî yani kampanya dest pê kirin. Gora bahweriya te ev kampanya divê çerçeveyeke çawa berferehtir werbigirin ku bikaribin xwedî bandorek zêdetir bin. Niha ev kampanya çima encamên têr û tije bi dest naxin divê em li ser vê meselê bisekin. Em balê bikişînin ser vê meselê. Yani ev xalek ji dewletê pêk tê. Dewlet bi xwe xemsar e. Yani salê bîstî heb mamoste bi wan nabe yani. Devlet zêde ne ciddiye. Yani devlet nabêje va zimanek wisa heye dibin xeterê de ye divê em rizgar bikin, em xelas bikin, imkanan jê firehtir bikin. Ev devlet bi xwe ne ciddiye. Ev ji dewletê pêk tê. Di do ji bürokrasiya navxweyî de yani em bêjin müdûriyeta perwerdehiyê li bajaran, li navçeyan bi xwe ew bi xwe jî xemsarin ditirsin, ji xwe ditirsin ku imkanan vekin. û ji xeynî wî jî xelq ji hinekî kêmatî jî ji xelq bi xwe pêk tê. Yani sê çar xalên vê meselê hene. Yani hem ji aliyê bürokrasiyê ve hem ji aliyê devletê ve hem ji aliyê gel ve. Gerem ji xwe dest pê bikin yani niha mesela rêxistinên sivîl demokratîkên Kurd hene. Ji te re bêjim baroyên Kurdî hene. Yani hem rêxistinên sivîl demokratîkê Kurdî, baroyên Kurdî, partiyên siyasî ku xwe bi Kurdistanî binav dikin yan jî ji Kurdan deng digirin. Mesela di vê mijarê de gavên pêwîst tavêjin gora baveriya te yan jî gerek çi gavan bavêjin. Duê derbarê de gerdîtîna te bigirim. Berê nihal ber me divê du gav em serî bisekinin du gavên girîng û giran. Ev jî yek ji bo ku zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdehiyê bi resmî bi fermî li Tirkiye wisa bê qebûl kirin çi ji destê me bê divê em bikin. Ev divir de gelek kêmasî hene ev ji xwe meselê kûr û dirêj e em kevin navê jî çîroka wê dirêj e ev yek. Adı doyan jî halê hazir derfetek li ber me heye sektora taybet te. Yani wekî kolej, wekî dibistanên taybet em dikarin vekin ku bi Kurdî ji dibistana seretayî ji pêş dibistanê heta dawiya lîseyê ku dikarin müfredata xwe bi Kurdî hazir bikin û dersan bidin. Ev imkan halê hazir li Tirkiye heye lê mixabin heta nihatiye cerebandin kesî dest navêtiye vî meseleyî em hêvî dikin ku ji îsal û pêve vê qadê de jî yani di qada sektora taybet de jî
hinek gav bên avetin divê meseleyê de hinek çavderiyên me hene yani. Yani ez vê nirxandina te wekî peyamekê jî ji bo karsazên Kurd, ji bo ew Kurdên Xwedî derfetin jî ku pêngavekî wisa bavê jin dixwînim. Her wiha kekê Ednan yani niha mesele AK Parti ya ku destilata Tirkiye îro mesela gelek Kurd di nav de ne. û gelek Kurdên ku mesela zimanê Kurdî de bi zimanê Kurdî daxefin dibêjin ku divê zimanê Kurdî bibe zimanekî perwerdeyî jî di gelek hevpeyvînan ku min gel wan kiriye ev tiştanîne ziman. Niha hejmara Kurdên got parlamentoyê de jî zêde ye. Mesela weke welatiyekî Kurd li Bakurê Kurdistanê yan jî li Tirkiye ferq nake. Mirov nikare vê daxwazê zêdetir di asta meclisa Tirkiye'de, di asta platformên medyatîk, siyasîyên Tirkiye'de jî bîne ziman. Hem navxweyî hem jî parlamentoda. Tu çawa dibîne yani? Ji xwe qada tekoşîna vê meseleyê yani meseleya perwerdehiya bi ziman qada tekoşînê bi xwe ji xwe parlamentoye. Yani divê parlamento bi xwe pêşkêşî bike. Ew bi xwe pêşengî bike û em jî li duwan herin. Lê li gorî çavderiyên me, li gorî tecrübeyên me bi rastî di vê qadê de gelek kemasî, gelek xemsarî tên xuya. Yani ji kîjan partî bebila bibe. Parlamento di parlamentoyê de insanên Kurd û Kurdewar gelek qelsin. Yani partiyên Kurdewar jî wîsanin. Deng ji wan dernayê. Helbet ev pevêjoya dijwar ku niha Türkiye derbas dike bandorên wê jî hene. Halê hazır siyaset di offside de ye. Di Türkiye'de rejimeke diktatorî heye. Erê ev tev em ji xwe dizanin, ev hemî li ber çavin. Yani fonksiyona parlamentoyê heme bêje neheştine. Yani wekî em kar û barên navdest û piyan ji xwe re dikin yani. Qesra spî bêje çi ev e? Yani qesra spîya Türkiye bahsê ev e yani. Ew jî divê îqna bibe ciwamêrek tenê ji xwe Türkiye van meseleyan de qerar dide. Tê çawa îqna bibe ew jî divê li gorî meslahetê xwe, li gorî feydeyê xwe, berjewendiyê xwe bibîne ku zimanê Kurdî eger ku bê serbestkirin ev menfaete ji bo Tirkiye. Eger ku ciwamêr vî çavê li meseleyê binêre yan jî em bidin pê bidin nêrîn ew çax em dikarin bibêjin ku tê gavek bê avêtin. Kekê Ednan niha mesela zaman meseleyekî yani herî sürüştî, herî rewa ji bo hemû cîhanê yani ji bo zarokên hemû cîhanê. Yani li gor peymana netewên girtî bi xwe mafê her zarokekî ye ku bi zimanê xwe perwerdehiyê bibîne. Yani ji min re bi rastî gelek xerîb tê li Bakurê Kurdistanê. Mesela ji bo gelek tiştan, xwe pêşandan tê nekirin, çalakî tê kirin, tiştên ku di pratîkê de bi destxistina wana gelek zehmet tê nekirin, ez tere bêjim bedelên gelek mezin tê nedan. Lê ji bo zimanê Kurdî ku mafekî herî rewa ye û anîna wê ya ziman dikarî piştgiriyekî gelek mezin jî werbigire, çalakî û xebat lawaz e. Ji bo çi kek Ednan yani tu çawa dibî? Yani ez dikarim wisa bibêjim ev pirskirêk jî di nav çarçoveya ku berî vêge de min got divê bê nirxandin. Yani siyaset ku min got ketiye offside'ê yani ne fonksiyonele ki bibêje çi beredayî ki çi bixwaze beredayî yani li Bakurê li Bakurê Kurdistanê li bajarên me li navçeyên me îro du ciwamê werin cem hev daxuyaniyek şapemeniyê jî bidin sed heb polîs dora wan dicivin. Erê ev şert û merc giran bûne em bi van dizanin lê digel van jî erê rast e hûn rast dibêjin derfetên ku em dîsa jî dikarin bikin bi rastî em ihmal dikin. Ez bi saye we dixwazim bangek li ser miyandarên Kurdan bikim ji vir eger hûn jî desturê bidin. Yani
لدياربكر من نيت هي كو ام سالك دن کالجک مزن وکن یعنی جپش دبستانی حتی داویا لیسه کو پروردهی بدو زمانی بده یعنی هم ترکی هم کردیش خو به کردی تنه yani talep nabine dve Türkiye jihime ben lgori pergala Türkiye vek bere veki ve helwestek veki proje ku sahaya yani eğer ku xabigihinin ma serve mesele em dikarin agahi jî bidin eğer ku alikari bikin buxazin alikari bikin insanın xêrxwazê zimanê Kurdî eğer hebin bi saye ve ez li vê derê dikarim dixwazim vê bangê jî li wan bikim gelek spas که عدنان جد دیار وکری لگلمه